Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Kombenda Serbixweyên Kurd Koberiya Demekê li Bakurê Kurdistanê hatiye avakirin wekû rêxistineke terorîst bi nav kir û got her kesek bi wan re danûstandinê bike wê were sezakirin. Rêveberiya Komîtên Lêkolînê ya Rêveberiya PYD Kombenda Serbixweyên Kurd ku ji hejmareke kesayetiyên Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê hatiye avakirin weke rêxistineke terorîst bi nav kir û ragihand ku her kesek pêwendî bi wan re bike terorîst e. û daxwaz ji çekdarên xwe kir ku dest bi girtina endamên wê hevgirtinê bike. Kombenda Serbixweyên Kurd destpêka mehaborî li bajarê Orfayê hatiye damezrandin û li gorî endamên wê ku ew rêxistineke sivîl e û piştgiriya mafê Kurdan û şoreşa Sûriyê dike. Rêveberiya PYD li devera Cizîrê di daxuyaniya xwe de her wiha dibêje ew kombend ji aliyê AK Partî û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye û Partiya Demokrata Kurdistanê ve hatiye avakirin û armanca wê jî ew e ku destkeftên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê têk bide û fitneyê navbera gelên deverê de her wiha kiryarên terorîstî encam bide. Li gorî daxuyaniya Rêveberiya PYD ku ew ê her endamekî wê kombendê bigirin û wê pêşkêşî destgehên berevaniya gel bikin da ku werin sezakirin. Beriya Demekê jî ragihandina PYD avakirina rêxistinekê li Rojavayê Kurdistanê bi navê rêxistina çarçira ya çekdarî ragihand û got ew soz dide ku serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê nehêlin. Ew daxuyaniya wê rêxistina çekdariya PYD dibêje ku dijmin ji bilî zimanê çekan qebûl nake û bi taybetî piştî ku rêveberiya xweseriya PYD hate ragihandin hin tiştên ecîb di navbera civaka Kurdî de û bi taybetî di nav refên siyasetmedar û rewşenbîran de derketin ku beşek ji wan ji birjewendiyên dijminan û lê dijî mafên Kurdan kar dikin.